ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja. Li ser ekranên Arwar TV di bernameya dawiya heftê de li pêşberî we me. Di bernameyên dawiya heftê de bi taybetî li ser bûyerên hin bûyerên girîng yên ku li Kurdistanê qewimî ne em disekinin. Weke tê zanîn ji vir çend roj berê li hember ciyayê Gare dewleta Tirk operasyoneke leşkerî çêkir. Beriya operasyonê bêguman pêvajoyeke hebû, 13 esker û polîsê wan va çend sale di destê gerîla de bûn. Dewleta Tirk istixbarat hov kir û pê hesiya ku heman esker û polîsê wan yên destê gerîla de ne li ciyayê Garê ne û xwastin operasyoneke çê bikin, wan esker û polîsan ji destê gerîla xilas bikin, ji xwe re weke serkeftineke nîşan bikin. Lêbelê wisa nemeşiya, operasyon çê bû û di operasyonê de her 13 esker û polîsên ku destê gerîla de bûn ji aliyên leşkerên Tirk ve hatin kuştin. Dewleta Tirk ji bo ku vê têkçûyînê veşê re kete nava hewildana da ku niqaşeke tûn li hember siyaseta Kurd bimeşîne. Bi taybetî li hember HDP xas êrişan çêdikin. Ne nûye ev êrişên li hember HDP têne çêkirin. Ev demeke dirêje bi taybetî serokê MHP Partiya Nijadperest ya Tirk Devlet Bahçeli anî bu ziman xwastî bû ku HDP bê qedexekirin, niqaş dihatin kirin, li hemû televizyonên Tirkan da niqaş dihatin kirin, da ku HDP bê qedexekirin. Lêbelê piştî operasyona Garê heman niqaş derbarê HDP de daha zêdetir bi awayeke tûn têne meşandin. û tê gotin ku divan rojê pêşiya me de li hember HDP dawa bê vekirin, dadgeh bê çêkirin û HDP bê qedexekirin. Lêbelê beriya ku qedexekirina HDP bikeve dadgehan li hember parlamenterên HDP doz hatiye vekirin, da ku wan ji parlamenteriyê bixin. Ev niqaş taybetî li Tirkiye tê kirin. Wisa dixuye ku eger heman doz derbarê parlamenterên HDP de biçe meşlisê, mümkün e CHP dengê erênîne de lêbelê partiyên din yani AKP, MHP û her wiha mümkün e İYİ Parti dengê xwe bidin ji bo ku parlamenterên HDP bikaribin derkevin pêşberî dadgehan. Yani eğer parlamenterên HDP derken pêşberî dadgehan bêguman di heqê wan da ceza tê birîn û dikarin bikevin hefsê jî. Ev niqaş bi awayeke tûn li ser ekranên hemû televizyonên Tirkan di çapemeniya Tirkan da tê weşandin. Li Avrupayê jî mehneke vê dozê şopan, bi taybetî Yekîtiya Avrupayê, saziyên Yekîtiya Avrupayê hem li dijî qedexekirina HDP ne, yani li dijî heta niqaşê ku di derbarê HDP da qedexekirina HDP da têne kirin û her wiha li dijî doza ku li hember parlamenterên HDP hatiye vekirinin. Dewleta Tirk bi taybetî divê demê de pir zêde helwesta hêzên derve naxwaze guhdar bike, naxwaze bibîne. Ji ber vê yekê yani taybetî dixwazin yani bersivê bidin hestên nijadperestan yên civê civaka Tirkiye. Ji ber wê jî çiqa jî saziyên Yekîtiya Avrupayê li dij vê doza li dij parlamenterên HDP hatiye vekirin derkevin jî dewleta Tirk bi taybetî AKP û MHP naxwazin wê bibînin. Lêbelê qedexekirina HDP ne wisa ye, qedexekirina HDP ne hêsane. Weke tê zanîn li hember AKP jî dozeke hatibû vekirin ku AKP bê qedexekirin ji vir çend sal berê. AKP ji bo ku partî bi hêsan neyên qedexekirin di qanunan de guhertin çêkiribûn, di destûra bingehîn de ya Tirkiye'de guhertin çêkiribûn. Lêbelê dîsa jî eğer bixwazin bi taybetî HDP qedexe bikin, dikarin HDP qedexe bikin. Yani destûra Tirkan ji qedexekirina partiyekî ra vekiriye.
Liberi partiye ki veke HDP bir kadar kirin devleta Türk bu taybeti AKP ve MHP baş dizanın şuna HDP partiye kedin amadeye ku bir kebe helbijartına u partiye dijil karın çebibin heyan hatır partiye neziki kurda hatın kadar kirin liberi dengi kurda derekidan leçu yani partiye kete kadar kirin partiye kedin şuna uydatı çekirin geli kurt yeku dengi khadane partiya ku hatiye kadar kirin icad edin partiya ku hatiye vekirin jber ve ikinci HDP bir kadar kirin dengi kurdan yekudan HDP ve cikidan için partiye kedin amadeye zaten kare bir kebe helbijartın anji ve kurt dengi xabidin ve partiye AKP ve hesap dike ve her vaha AKP hecmali xadike hesabı xadike ku eğer HDP bir kadar kirin gelo او dengi ku HDP li Kurdistanê li herêmên Kurda digre û her wiha li herêmên Tirkiye digre wê ew deng ji AKP ra biçin neçin. Yani AKP wisa ez bawer dikim hesab kiriye ku ew deng ji AKP ra naçin. Heya mümkün e ku partiyekê weke HDP eğer were qedexe kirin mümkün e ku ew Kurdên ku dengê xwe heya niha dane AKP didin AKP ji wan hinekî kes tepkî nîşan bikin dengi xwe nedin AKP. AKP ji viyajî ditirse. Yani AKP ditirse ku partiye weke HDP were qedexe kirin wê denga wenda bike. Tenê qedexe kirina HDP dikare ji partiya Nijadperest ya MHP re bibe weke vesileyeke zêdekirina dengan, zêdekirina hêz ji ber ku MHP bi taybetî li hember HDP hestê helwesta ku raber dike ji xwe ra weke sermayeyeke bikartîne. Sermaya MHP ew ku li dijî Kurdan helwestê raber bike. Ji ber wî jî serokê MHP Devlet Bahçeli daxwaz kir ku HDP were qedexe kirin. Tenê qedexe kirina HDP eğer çê bibe mümkün e MHP jê istifade bike. Partiye din jê nikarin istifade bikin. Ew istifade kirina ku MHP bike jî ne ku denga ji HDP wê bigire. Muqabilî wî ve denga ji İyi Parti bikişine. Yani hin Nijadperestê ku dengê xwe didin İyi Partiye ve îja dengê xwe bidin MHP ji ber ku wê bêjin MHP daxwaz kir HDP bê qedexe kirin HDP hate qedexe kirin ber vê yekê mümkün ew dengê xwe bidin. Lewre İyi Parti jî ez bawer dikim pir zêde alîgirê qedexe kirina HDP nîne. CHP jî zaten daxuyanî daye gotiye em li dijî qedexe kirina partiyeke weke HDP'ne. Ev mijar li Tirkiye bi awayeke germ dimeşe li parçeyên din yên Kurdistanê pir zêde tişteke nû nîne li Rojavayê Kurdistanê rewş qasê ku tê xuyan asayî ye lêbelê li Efrînê hin bûye çêdibin weke hûn dizanin hêzên Tirk dewleta Tirk taybetî li Efrînê ye çeteyên bi dewleta Tirk ve girêdayî li Efrînê kar dikin. Ew di demên borî da jineke Kurd êzidî revandine. Ew weke bûyereke meriv dikarin bînin ziman. û ya din jî weke tê zanîn rêveberiya Amerîka hate guhertin. Niha Joe Biden serokê dewletên Yekbûyî Amerîkayî ye. Her kes li bendiyê ku li hêviyê ku yani li bendiyê ku siyaseta Amerika ya Rojava biguhere. Devleta Tirk dixwaze ku siyaseta Amerika ji bo berjewendiyên Tirkan, li gorî berjewendiyê Tirkan biguhere. Lêbelê Kurd jî li bendinê ku Joe Biden siyaseta Amerikayê daha zêdetir weke helwesteke nêzîkê Kurdan biguherîne. Yan jî siyaseta Amerikayê ku heye wisa berdewam dike. Di derbarê Başûrê Kurdistanê da jî heman tişt merû dikarin bêjin lêbelê mixabin dema operasyona Tirkan li hember garê çêbû helwesteke ku çawa me dixwast ji hêzên Başûrê Kurdistanê nehate raberkirin. Heta hate gotin ku hin hêzên Pêşmerga amadekarî kirine li doraçiyayê garê mümkün e ew jî bikevin operasyonê. Ez min bixwe bawer nekir û tiştekê wisa jî nebû. Eğer operasyonê zêde dirêj bikira mümkün e di helwesta hêzên Başûrê Kurdistanê da guhertineke çê biba
لی ولی اپراسیون زیده دوام نکرد ترکان کار زیده اپراسیون دوام بکن جبر کو اساس آرمان جوان او بو وان 13 حب اسیر خوش دست گریلا خلاص بکن و دمانی کار خلاص بکن شونده وکرشیان آلوزیه که باشوری کردستان مرود کار بیجن هیه آلوزیه که سیاسی هیه yani taybeti de her vesta hezin başvuru Kürdistan'ı da ya derbarı PKK'de u her va ya derbarı devlet Türk'te aluziye ki heye hezin peşveru yen başvuru Kürdistan'ı naxwazın bu taybeti herima Kürdistan'ı ziletir tekilin denk bu devlet Türk va çevike u hezin bu taybeti nezikin siyaseta merkezi ya başvuru Kürdistan'ı Dibêjin pêwîst e em bi Tirkara daha zêdetir tekiliyê çêbikin û her wiha ew helwest li dijî hebûna PKK ya li Başûrê Kurdistanê jî. Derbarê Rojhilatê Kurdistanê de pir zêde tişt em nikarin bêjin. Di hefteyên gorî de jî min gotibû İran weke qutiyeke girtiye, çil wê derê dibe çi nabe merû nizanin. Lê belê di derbarê Çiyayê Qendîl de em dizanin helwesta İranê helwesteke ser hejmarên berjewendiyan yani devleta Tirk bi taybetî divê demê da bi Îranê re dixwaze hevkariyeke çêbike bi hev re li hember Çiyayê Qendîlê jî operasyoneke çêbikin lê belê di helwesta Îranê re em dizanin di derbarê Çiyayê Qendîlê da di derbarê PKK da bi taybetî li gorî berjewendiyên Îranê tê çêkirin yani İran bi taybetî vê demê naxwaze PKK ji Çiyayê Qendîl dermikeve dixwaze bi taybetî hêzeke weke PKK tim Çiyayê Qendîl be da ku wî ji xwe re weke haceteke li hember Tirka bikarbînin û her wiha carcanan li hember Amerîka mümkün e bikarbînin yani li gorî berjewendiyên Îranê yê vê demê hebûna PKK li Çiyayê Qendîl jê re weke hacetekî ye feqet dewleta Îranê em nizanin yani merif baş nikare bêje îro wisa ye wê sibê jî wisa dewam bike yani İran îro dikare ji hebûna PKK ya Çiyayê Qendîl rehetsiz nebe ama sibê dikare rehetsiz bibe sibê dikare bi dewleta Tirk re hevkariyê çêbike û li hember PKK bikeve nava operasyoneke rewşeke wisa li Rojhilatê Kurdistanê heye li Avrupayê pir zêde tiştekî ku merû niha bînin ziman nîne rewşa nexweşiya Covid dewam dike lê belê hêdî wisa tê dîtin ku hemû dewletên Yekîtiya Avrupayê di derbarê qedexeyên nexweşiya Covid'e hineke nermayê çêdikin yani hê jî mesela li Fransa piştî saet 6 merif nikarin derbikevin derva êvarê saet 6 heya roja din sibê saet 6 li Almanya qedexe berê heya saet piştî saet 8 bû wî jî rakirine li Almanya niha merû dikarin yani 24 saat acil derva bimînin lê belê li Almanya dikan nehatine vekirin li Fransa hin dikan vekirîne lê belê li Almanya hema dikan hemû girtîne tenê dikanê xwarin û vexwarinê difroşin ew vekirîne û yê ku pêwîstiyê temîziyê difroşin ew vekirîne li Fransa ne wisa ye li Fransa hin dikan hene vekirîne dikanê piçûk hene vekirîne dikanê cila difroşin vekirîne dikanê dijî nek vekirîne restoran û kafê vekirînin tenê merû dikarin ji wan dere tişta bikirin bibin û ez bawar dikim ev qedexeyên ku li Avrupayê niha heyî heya 15 meha mardê wê dewam bike weke hûn dizanin 15 meha mardê dibe salvegera nexweşiya Covid di 15 meha mardê de ez bawar dikim hin guhertin wê çê bibin yani di qedexeyên nexweşiya Covid'e li Avrupayê jî wê guhertineke esasî çê bibe em gihêştin dawiya bernameya dawiya heftê heya bernameyeke nû ya dawiya heftê bimînin dixweşiyê de silav û rêz